زاخۆ بازارێکی تایبەتە بەکڕین و فرۆشتنی کەو لەوێ خەڵک کەو بە شەڕێن ئەمە کللتورێکە بە شەردانی کە و کەڵە شێروشتیوە خەڵکایتی پێدێ مەرجە لە کاتی شەڕەکەیە هاوشانی نێرەکە و مێکەویشی لەگەڵا بێ بۆ ئەوەی ماکەوی ناوە پێم وایە بۆ ئەوەی باش لە یەکتری پسرەوێنن ئەو کەوانەی یانێ شەڕەکە ئەبەنەوە چما ماکە و نە مێکە و مەسەل جەمە دەبێژن مێکە و هیچەکەم لێ تێکمە بسەکرە ئەمجا فێم بکە مرە خەشمە فێم بکە لە جەمە دەبێژن مێکە و ینی کەوە مێ ئەو ماکە و شکات ێ بە مێکە و بێت باش هایتر شەڕەکەن هەچی بباتەوە ئەوە ئایفرۆشن پارەی باشەکە چ بێژم نا دەبێ بازارێدا بازارên cudayên kewanin yanî kew xwedîkirin tiştekî hopyeke cuda ve kesên ku kewan xwedî dike bi rastî dibe nexweşiyek ji bo zû zû dev jê bernade problemê gelekî mezin hem ji bo malbatên xwe çê dike hem ji bo cîrana çê dikin xwediyên kewan dibêjin yanî kesên ku kewan xwedî dikin kewên şengalê binêrin kewên şengalê baştirîn kewên şerrin li Başûrê Kurdistanê شەڕێکە وان di bazarê Zaxo da kom kirine. Nêzîkî 100 kewin. Her du ji wan dijwartirîn û ciwantirîn şer dikin. Merce her nêrekevê beşdar mêkew digel dabî bo hindê zewqekê baştir hebî û şerekê dijwartir bike. Yani hemî kew şerî nakir û hemî kew nêçîrî jî nakir. Mano bira? Vê salê 5-6 kevê lawbir revînin. 5-6 kevê lawbir revînin. Heta şinîka meعروف bid kew. Yani alem şinîka mereqê lê dixwazit û kewa bînin ber nû kevî. Heftiyane rojên eyniyan destê şan kirine. Her kewek di heftiyê da yek şer dike. Her êk cav li ser keftina kevê xwe ye. Corên kewan hene lên şingal ji hemûyan bi bihatirin. Ev kevekê Kurdistanê ne kevê Tireşvê heye kevê Sorikê heye Şingalê wê heye kevê dibêjim te alê Slêmanî wan dere Qereçoxê dibêjine wan heta kew nekevite dava tu neşê rabî tu neşê herekekê bikî tu neşê bikoxî ebe Kevgêr kevên Kurdistanê ravetken û paşî perwerdetken. Şerkerekê baş bî mercê serekiya bihayî destê şan dike. Lê deng û reng û nikil mercên dûv dane. Ev sala heftî û neyê bîşûlîtcem. Ê şemiya yatırıp 45 weraqa min ê firûtekeve. Kevê kûvî bî berda şerî hecî tarî bigavil vê bêyê dihûkî. Min jê kirî 3 weraqa. Evî got bide midayê 45 weraqa dan min. Li gor jîngeha parêzgeha Duhokê ravkirina kewan qedexe ye. Îsal bi vê tometê 5 kes destgîr kirine. Lê bo bazarê şerrekewan Zaxo li berin hindek rênman danin. Buhavî çend e? Evî kevî 20 weraqa Baştirîn kevê vê heftiyê yê Îsa Tahir bû ku temenê wî 5 sala û kevê Şingalê ye. Ji ber ku di 5 heftiyên derbasbûyî de hemû şerrên kirîn yê êkê bûye. Lewra jî divê heftiyên ji da wekû baştirîn kew
هات دستیشان کرد یوسف موسی رو داو زاخو